Ji ber hilbijartina yekê mijdarê bütçeya sala 2016 Tirkiye bi derengî hate rojeva parlamentoyê. Dê maweya bütçeya ku ji ber dereng avabûna hikûmetê hatiye amadekirin, di dawiya meha adarê da bi dawî bibe. Xebatên Komisyona Plan û Bütçeyê ku ev sê heftenê li ser bütçeya 2016 dixebite, hema li ber bi dawî bûnê ye. Li gorî Partiya Demokratîk ya Gelan HDP, bütçe li gorî pêdiviyên gel nehatiye amadekirin û tê de razameniyên ji bo geşepedana Bakurê Kurdistanê nînin. Bütçe gerekî israf têda tune be, gerek bütçede ne bütçe herbe, şerbe, gerek bütçe kalkınma be, o bütçede gerek faiz ne mezin be, gerek adalet hebe. Yani em nikarin bêjinik îro bütçeyeme ortamekî münasibê da, müsaidê da nîqaş ser wî çêbû û her wezaret ser bütçe xwe da tatmîn bû. Lêbelê Partiya Desthilat AK Partiyê wekî HDP nafikire. Li gorî AK Partiyê di bütçeyê da razemeniyên ji bo geşapedanên Bakurê Kurdistanê hene. Tabii bu bütçe Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu pozisyonlarla ilgili. Ev bütçe li gorî rewşanhaya Tirkiye bütçeya herî baş e. Xebatên razemeniyê angoyên derbarê geşepêdanên li rojhilat û li rojhilatê Başûrê Tirkiye jî tê de hene. Di bütçeyê de jî pere hene. Xwedê bike em ê di rojên pêş me de yasayên derbarê wan de jî derxînin. Wê ji bo welatê me bi xêr be. Eylem planındaki konularla ilgili söz verilen. Her wiha di bütçeya sala 2016 Tirkiye de hatê pêşbînî kirin ku dê dahatuya Tirkiye ya 2016 525 milyar û 400 milyon lîra be û di mesrefên Tirkiye jî 540 milyar û 900 milyon lîra be. Dê bütçeya 2016 Tirkiye roja îniyê jî bê lijneya giştiya parlamentoyê. Piştî ku ew li parlamentoyê hate pêjirandin, dê ev bütçe ji yekê Nîsanê û pê ve bê sepandin. Kemal Avcı, Rudav, Ankara.